Jack from the back seat. Every 5 سالی ji xwendina pirtûkan hez dike, bo vê jî her hefte bi dayika xwe re bo nêrîna pirtûkan diçe pirtûkxaneyekî. Heke dayika wî mijûl be diçe pirtûkxaneya piçûk ya bêpere. They help you learn. Ji ber ku ev alîkariya fêrbûn û xwendinê dikin, ez fêrî maran bûm. Yên ku lingên wan nînin û hinek jî ji wan kurî zengilin û hinek jehrê jî diavêjin nava çavên nêçîrvanên xwe. Pirtûkxaneya piçûk ya bêpere rêxistinek sivîl e û armanc dike ku xwendinê bide hezkirin. Ew pev veguherîna pirtûkan teşvîq dikin. Rojnamevan Ket Lazarov yek ji van pirtûkxaneyan di gel mala xwe damezrandiye. Min gelekî pirtûkxaneyên piçûkên bêpere li taxan de dît, min bi rastî ji bi fikra ku mirov bikaribe li taxên xwe de pirtûkekî bêpere bigire hez kir. Pirtûkxane gelek baş in, li pir xweştir e ku mirov berderê xwe de bimeşe û pirtûkekî dixwazî bixwînî, bibînî, bikaribe bigire, heta bixwazî bi te re bimîne û kesên dirûnê jî parve bikî û kêfxweşiya wê biceribînî. Armanca pirtûkxaneyên bi vî rengî gihîştina pirtûkan e. Rêfên pirtûkxaneyê vala namîne û ew elimiye ku mirov bi sandoqan pirtûkan bidin berderê wê. Ew dibêje mirov bo alîkariyê gelek dilxwazin. Cîranê ku li çend kolanan dûrtir dijî xwegihên min û pirs kir gelo dibe ku kesên ku dixwazin bo rojbina zarokê wê diyarî bînin, di şûna wî de pirtûkek bo pirtûxaneyê piçûk ya bêpere diyarî bikin. Şahiyek cilûbergan pêk hat û tevahiya zarokan bo danîna pirtûkan bi cilûbergên xwe hatin. Tiştekî gelek bi kêfxweşî bû. Koma keçên rêber jî li kampûsek dibistanekî ev pirtûxaneya piçûk ya bêpere damezrandiye. Readers become leaders. Xwendevan dibin rêber û armanca koma rêberên kiç perwerdeya rêberatiyê ya û fêrkirina şiyanên pêwîst bû kiçan da bibin rêber. Hem koma keçên rêber û hem jî rojnamevan Ket Lazarov dibêje ev pirtûkxaneyên piçûk evîna xwendinê teşvîq dike û yekûtiya xwendevanê ji her temenî û ji her şêwazî pêk tînin.